Kovara zanist û teknolojî Zanko hejmara xwe ya siyan jî derxist. Kovara Zanko ya ku bi mijarên zanist, teknolojî, otomotiv, internet, software û yên di nav di sê mehan da carekî derdikeve, piştî xebatekî dûvdirêj hejmara xwe ya sêyem jî derxist. Kovara Zanko bi tîmekî 35 nivîskaran hin bi wergerî, hin jî bi zanyarên vî karê zanistê zanyariyan kom dike û wan di kovarekî pirmijar da derdixe. Zanko heta niha sê hejmar derxistine û temamiya wan hejmaran ji agahiyên zanistî pêk tên. Di nav kovara Zanko da bi dehan beş hene. Kovar bi du zaraveyên Kurdî wek kurmancî û zazakî derdikeve. Dîsa beşa zazakî ji heman agahiyên kurmancî pêk tên, ew mijarên di vî beşê da ji bo kesên ku kurmancî nizanin hatine amadekirin. Li aliyê din kovar li ser internetê wek online e. Tîma Zanko niha ji xwe re sponsor digere ku di pêşerojê da xwe wek çapkirî derxîne. Her wiha kovara Zanko li ser malpera teknokurt.com'ê tê weşandin. Li ser vî malpera Teknokurdê tevî weşandina kovarê gotarên rojaneyên derbarê teknolojî û zanista nûjen da jî cih digirin.